هاتنا پادیشاهیا خودê. Carekê feresiyan pirs ji Îsa kirin û gotin: Padîşahiya Xwedê wê kengî bê. Wî li wa vegerand û got: Padîşahiya Xwedê wê ne wisa bê, got mirov bikarê temaşeyê wê bike, ne jî mirov wê bêje vaye li vê derê ya, an jî waye li wê derê ya. Çimkî padîşahiya Xwedê di nav we de ye. Û Îsa ji şagirtên xwe re got: Roj wê bên got hûnê bêriya dîtina rojekê ji rojên kurê mirov bikin, lê hûn nabînin. Wê ji we re bêjin vaye li vê derê ye, an waye li wê derê ye, lê neçin û bi pey wan nekevin. Çimkî çawa birûsk ji aliyekî ezman ve birq dide û heta bi aliyê din ronahiyê dide. Kurê mirov jî wê di roja xwe de wisa bê. Lê divê ew pêşî gelek êşan bikişîne û ji aliyê vî nifşî ve bê redkirin, çawa di rojên Nuh de dibû, wisa jî wê di rojên kurê mirov de bibe. Heta roja ku Nuh ket gemiyê, mirovan dixwar ve dixwar, jin dianîn û mêr dikirin, hingî tofan rabû û hemû helak kirin. Di rojên Lût de jî wisa bû. Mirovan dixwar ve dixwar dikirin, difirotin, diçandin û ava dikirin. Lê roja ku ji Sodomê derket, ji ezman agir û kewkurt barî û hemû helak kirin. Ew roja ku kurê mirov xuya bibêjî wê wisa bê. Wê rojê ew ê ku li ser banî bê û tiştên wî di hundir de bin, bila ji bo ku wan hildê neyê xwarê. û ew ê ku li nav zeviyê bê, bila ew jî venegerê. Jina Lût bînin bîra xwe. Kî bixebite ku jiyana xwe biparêze, ew ê wê winda bike. Lê kî ku jiyana xwe winda bike, ew ê wê xilas bike. Ez ji we re dibêjim: di wê şevê de du kes wê di nav nivînekê de bin. Yek ji wan wê bê birin û yê dîn bê hiştin. Dijin wê bi hev re li ser destar bin. Yek ji wan wê bê birin û ya dîn wê bê hiştin. Wan lê vegerand û gotin: Ya Xuda, ma ev wê li ku derê bibe? Wî jî ji wan re got: Keleş li ku derê bê, teyrên keleşî wê li wê derê bicivin. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêzxuşk û birayên hêja.